Bi hatina salvegera şeşemîn ya dagirkirina bajarê Serêkaniyê û Girê Spî ji hêla dagirkeriya dewleta Tirk ve şeva şeşê Cotmehê hikûmeta veguhêz bi gule û topên hewanê êrîşî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê kirin. Di heman demê de hewl dan ku bi tang û panzêran derbasî her du taxan bibin. Jinên koçber yên kampa Serêkaniyê helwestên xwe li hemberî van êrîşan nîşan dan. Jinan piştrast kirin ku êrîşên cîhadîstên hikûmeta veguhêz berdewamiya komplo û dagirkirina Serêkaniyê ne û gotin ku berxwedaniya jinan dê pîlanên wan pûç bikin. Kaniyê çêbû em koçber bûn ew îro nefsa we êrîşê çêdikin ji heyê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tevî miletê Kurd in. Ew kompla a li serê kaniyê çêbû îro li Şêx Meqsûd çêdikin. Dixwazin milet koçber bikin, milet dîsanî bişerididîn û yanî ew selametî û emanetê naxwazin. Êrîşê Erdogan in. Em giş zanin êrîşê Tirkon e. Ev kara ev tiştî bi kar tîne ji bo xatirê ku ino Kurd da tim tim yanî Kurdan bihecirîne ji cîwarê wan a. Em vê êrîşê şermezar dikin û em dixwazin ino wek tiştê bi serê me dihat bi serê Şêx Meqsûd dineyê û ev dewleta gujmer dibê em parêziya we dikin. Yani êrîşî ser Şêx Meqsûd dikin. Yani em wan gelekî şermezar dikin. Ê ku hiştin em ji serê kaniyê derkevin bûn sebeba Şêx Meqsûd jî. Em vê tiştî gelekî qebûl nakin ser xwe û ne ser Şêx Meqsûd. Temam yani li gorî lazim ji merhalekê bivînin. Em dixwazin û bû şeş salê me em vê muanatê dikişînin. Em dixwazin û vegerin serê kaniyê û em naxwazin miletê me kes yani yani tesîr li wan bê.